Belê li ser vê mijarê berê xwe didim nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast tevî li me dibû da ku zanyariyan derbarê rewşa mirovî jê wergirim. Dara têm cem te hevdema te baş be di destpêkê de bi giştî tu ji me re behsa rewşa bajarê Hesekê bike. Kerem bike. Belê spas. Serçava. Ji xwe yanî berî em behsa warê mirovahî bikin. Ji xwe ana di vê deqahanê di vê kelîkê di ji xwe ana dengê teqînan tên li hev li hev dewrî bajarê Hesekê ev teqîn yanî wek ev çekdarên qesedê davêjin wek rengekî kêfxweşiyê nû serkeftin li ser navçê li derdorî bajarê Hesekê heta ku xelk ne natirsin yanî wek ji xwe bi dawî hat îro ew ew dorpêçkirina li ser der heta a sînaayê nisbetî karî mirovahî yanî di van van çar rojê bihurî rastî sedema şer sedema şer yanî hinek prensê ê elektrîkê jî ji xwe derb xwarin ji hêla firokan elektrîk jî ser hinek taxa bû. Nisbetî nanxana bajarê Hesekê ji xwe yanî hepkî zor hebû yanî hinek jê bê mazot man sedema sedema qedexekirina çûn û hatinê. Ji bilî vê ya ji xwe taxa xwêran bi giştî kurnê wê nehatin şixulandin mijar kêrî ew ew jî yanî taxa xwêran taxek mezin e bêhtirîn bêhtirîn ew ew derbider bûn li van taxê din ê ku li camiya bi bi xwe bi cî kirin ê ku heta ana hîna cî bi dest wan neketiye. Ev jî bû sedemek yanî em bibêjin nan mesela kêmbûna nan li bajarê Hesekê. Belê. Baş e Dara ji xwe te behsa rewşê bi giştî kir û te behsa derbederên taxa Xiwêran û derdora wê û bi taybetî taxa Zuhûr ku malê xwe bi cî hiştin û derbeder bûn te got gelek ji wan li em bêjin mizgeftan hatin bi cî kirin û li cihên din. Eger em bên li ser qedexeya çûn û hatinê bisekinin, li ser rewşa mirovî em ê bêhtir bisekinin. Yanî ji xwe berî ku ev bûyera Hesekê dest pê bike ku ev hefteyek dirêj kiriye heta niha rewşî tevlîhev e, aram nebûye, xelk derbeder bûne. Krîz bi ser krîzê de dihat niha çareserkirin. Niha piştî ku qedexeya çûn û hatinê hatiye ragihandin, xelk çawa jiyana xwe birêve dibin? Yanî her yek di mala xwe de yê ji xwe dikan giş girtîne, qedexeyê vekirina dikana tenê dikanên xwarinê û vexwarinê, tenên firnê nan, yanî tenên cihên tenduristî heger nexweşxane bin, heger dermanxane bin, textor bin evana vekirîne. Wekî din bi vî rengî yê derketina xelkê tune yê, çûn û hatina otomobîla tune yê, bi vî rengê hanê yê. Bi rastî dikarim bêjim yanî di vê dema hanê de yanî tevî ku nirxê dolar yanî di vê dema hanê de kêmî 3600 bûye jî bes tevî wilo jî bi rastî buhabûnek heye. Buhabûnek pir heye tevî ku yanî lêreya Sûrî piçkî yanî bilind bûye buhabûnek heye ji alî her tişî yanî îro ez dikarim bêjim. Giranbûna dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî dara yanî ev bûyer dest pê kir ji xwe min got yanî beriya niha krîza şekir hebû, krîza nan hebû, krîza elîkitrîkê, avê hebû hemû krîz peyda bû. Lê niha wek ku niha nûça me jî dihat li gorî zanyariyên bi destê arkê digihê Rewşa nan gelekî xirab bûye yanî xelk gelek malbat bê nan dimînin û kesên ku nan bi dest dixin jî demijmêrên dirêj radiwestin. Yan çimer behsa nan bike xelk çawa debara jiyana xwe dikin di van rojên qedexeyê de. Nisbetî nan ana nan belê belê ana nisbetî nan yanî bêhtirîn diriya Meclisa taxê tê belavkirin, her malek navê wê heye. Lê pirsgirêk çawa ye? Pirsgirêk yanî ew meclisa taxê ji heftiyê du roja tenê nan dide yan sê roja. Tamam yan mesele çawa yanî bi rengekî qaçaxî jî tê tê firotin. Yanî têra taxê nake. A bi vî rengî yanî gava ku bi rengekî rêxistinî. û xweşik li taxê bê tewzî'kirin. Li ser malbatê têra malbatê dike? Erê ana min e ana malbatek biçûk bi kîsek nanê kîsek nan neh nan têde yê besî wan e. Malbata mezin bi du kîs didin wan. Ê pirsgirêk di çi de yê? Pirsgirêk ino hinek mecalisê taxa hene nefsa wan gemar e bîkûn vedişêrin ji dêla gor go wê kîsê go bi 3350 bifiroşin wê bi hezarî bifiroşin yanî ji xwe didin alîkî bi qaçaxî difiroşin yanî ne hemî mecalisê taxa ev pirsgirêk çêdibe mesela nan de. Belê. Belê zor spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast li gel me bû spas li ser zanyariyên ku te da me. Temaşevanên birêz.